Ematın İstanbul'u, ematın gurbetiye. متخواستانا که ملاف گله خوبانا ملاف جم دی باوی خوبانا تشتوارم گشت خوازن یعنی کس کفا خونای ودره تزارکم تینی بیرام دلم تشینا yaşım 45 az bu kayı 6 سال ya am lebe gurbeti tab ipranmiş bun çun ma bana hayata من پر بریا مال باتا خو کریه لی مجبورم که بخبتم سبه دو سبه ام مزن ببن و وقتن لوی ام جانها و هیم ببن مثلا مالن عزبانن یک اودنه بفکره که قاطعی دا 5 اوده هیا لتن داشرک هیا جملت لی راد کبن نخوشا جیکی نخوشا آوله تنه جیم بانیا بکن لی تنه مجبورم تنوی دری خود düşün. Küçük Pazar Taheki Kevn ya İstanbul'e Lehileki ve Eminönü Lehiladın Süleymaniye Kesin dınav kuçe han o hamamen dirokeyin küçük pazarıra derbaz dibin li dimeneki pir xaşık ye xalice rastin. Kuçeyim küçük pazarı şophen başaroje digirje ve roje. Haniyen darin yen diroki, minake mimariye kevne şopi yen here xaşık bektine. Lev haniyen berbe hilveşine ve çune u xarabune dehundre xada fakirtiye jî diyar dikin. Yek jî rûyên küçük pazareyên feqîrtiyê jî odayên azıban e. Li nûgrava dîrokê odayên azıban herê pir li semta küçük pazarê ya di nav Beyazıt û Eminönü da maya civiyan e serhev. Awahiyên ku ev odelê ne, ev qas xeraban e ku ha xerab bûn, ha xera dibin. Aha odayek azıban ya ji beşê biçûk yên di nav awayiyan xanekê de. وزن خوشیم گورمنی هیروم گور سرمیناخ Odayên azban yenli küçük pazarı her yek xudê çîrokekê cuda ye. Di çîroka Ahmed û Süleymanê Diyarbekirê de şerd û mercên debarê hene. Ematın İstanbul'u, ematın gurbetiye. Vakta ki fabrika heba li memleketime o iş imkanı heba semir ve drab şoğluyana. İcazber uya ematını em ve drab şoğlun. Di bekar hayatı dem şoğlun. Di bavim enel vraya em bir yavan dikin. Mecbur em jwara yani em bişoğlun perato bikin bişinin memleket. Em bekar evi dedimini. Nane xwe, çitê xwe em çê dikin yani o roja me viya wî derbastı. Kesek nayêvandir ji bo gezmaxê. Tabii ki duruma me nexweşî diyem têr vê dira şoğlê em hatin İstanbulê. Em ji bo bejn bala wê nehatin vê dira. Em dişoğlin em û 5 hevevar mesela di bekar odê de dimînin viya wî em derbastı bin. Ne daire gözleri ne hayatta gözleri. جبو چمات İstanbul mesela leve dere iş imkanı hoşki tünü ondan sonra mesela komik zengin yani Diyarbakır'a giderken hatını bir iş kurmuş kirine bana tükesik yatırım kene akın leve dere gabak yatırım bıkrana millete mecbur dere net atın leve dere net şoğlen yani bir zaten hayat berbat yani
tişki letini. Lügün dizbo çemleman, lügün duruma metine bu. Duruma mene baş bu. Herkese sipariş getirin. Tabi işe gün milgari bikrana. Yani jboç milgari bikrana bimi zor dağıttım. Yani ne ki işarj mı dağıttı. İşarj mı dağıttı tabi van insanı şoğlun acıvanı çetirmem. İşte aynı seviyede ne. Yalnız işe gün normal ters dağıtır. Replika axu kever İstanbul zêre di gelek filmê Yeşilçamê da vek hêvî cih girtiye. Her çi qas di dema nêzik da êdî em li vê gotinê rast nayên jî ji bo mirovên Anadolê hin jî hêviyê îfade dike. Ahmed û Süleyman jî ji van kesî bi hêvî ne. Meslekê min garson bû, ez garsoniyê me dikir. û ez îşê xwe aciz bûm daha doğrusî. Ez vî îşa min dev jê berda jî iş derketim. Min got zerim di film îlma de bilîzim. Ka belkî em parlamî ji bin û stek ji me derkeve hinek bi destê me bigire vê ka were hûn jî di rolal bilîzî û duruma me bûya wê xweş bibin. Ê givanê bûne artîst û meşhur bûne ma çî me ji wan kêm me got me jî xweş bibin di filma de ma belkî rûyê me jî bikene û em jî bin sanatçî. Ev oyunculuk aşka wê mesela Cüneyt Arkın, Kadir İnanır mesela filma çevirmiştim pir xweş e. Mere jî vê em jî mesela têke filma mere jî were meşhur ve ünlü ve çiçekî xweş e. Ji ber wî hawî ez jî hatim ketmê tabî ki em nagêjim wan em nabînim wekan. Figüranlık yani sadece bê peyv di filma de oynatmıştık. Dawiye mesela were hindikî di dêxwanê kirin ew e. Îcem got em ê kursê bixwînin, em ê her belga xwe bisînin û em ê inşallah belkî hinek destê me bigire em jî mezin bibin mesela. Em jî di filma de rol bisînin. Evîndariya Süleyman ya dike di salên piçûk da dest pê kiriye. Lê ne imkan bi dest ketine ne jî kesî bi destên wî girtiye. 10 sal zaten ve derê mi garsonluk dikirim tabi. Wa düşünmüş bûm yani ki mi got ki yaşê min heya çend salê ez ê garsonluk bikim. Tabi berê wê jî yani tiyatro sevdasî me re mesela îro ku dixwazim ez xwecek bama ya da mealimik bama li vê derê Diyarbekir, li Mardin, li Şanlıurfa, li Gaziantep, li Elazığê bi tiyatro okulê vekirina öğrenciye mi çê bivana. Yani man tutam kir dixwazim. Mesela mutfakta ez bama iki Müjdat Gezen, örnek Sadriye Alışık. Dixwazim bama hinkî wekuma, Yılmaz Güney. Dixwazim bima wan insana yani van imkan gava destê me der bak bana iş azê bama. Yalnız keşke destê me nekirdim van imkana destê me tune. Ew jî wek Ahmed gava bi evîndariya lîstikvaniyê hatiye İstanbul. Lê dikin rêz filman figürantiyê kiriye. Bi Ahmed ra diçe kursê jî. Ez berê ez lê qeyd bûm yaklaşık vay salım zêde qedê bû. Çûm me derê minan meşher kiriye xudiya ajansê. Mi dev jê berda yani mi got vê jî boş. Tabi oyunculuk da mirêm de hebû. Li vê dera min hevalek nas kir. Navî Ahmed ji bismil ew jî. Ji mir got ki yaw Süleyman vê qabiliyeta bi me her der heye jî û ez înan dikim ki ji me yekî ya da ji me her der tişkî ji wan derê. Me got matek pekî were me bi destê me girt welê qisem çûm tavsîme me xwe qeyd kir. Vê qaweta mir heye. Vê mir hebû diye zaten ez çûm ciyakî were me xwe qeyd kir mesela. Me got ki tişkî ji me derê yani. Ji xwe re bi got kez neysankî boşim. Vî tişta yani di me heye zê bikim. Süleymanê ku tevê bi hêviyên xwe mecbûrê jiyana li İstanbolê bûye, di fikre ku ev bajar li gor dewlemendan e. Berê kez verim İstanbul. Ez li dergîra sardibûm tabi ez ê vema jokey. Belak min mekteb nexwandibû, diplomam tune bû, ez nebûm tabi. Yani ondan sonra insan yani insana xuna pênc pere nakin ka bi heyalê min lîstin. Nebû memleket tabi durma me jî awqîsine baş bû. Melê qise zatim vir yani li vê derê jî heyalê min gişî qilmiş bû. Her derê ez zanim tabi ez çûme Baxazê jî yani vay 10 sal ez nav İstanbul dimînim. Xandek ez nav İstanbul zanim nav Diyarbekir ez awqîsine zanim çünkü ez Diyarbekir nemam yani. Tamam Diyarbekir memleketim li doğmuş bûm ama yani nav Diyarbekir ez awqîsine yalnız İstanbul ez her derê vê zanim. Tabii ki ek periyoy hebe, ek durmayı baş becer İstanbul xoş. Jmer İstanbul naxoş. Yani işçi insan işçini yani penane xwe ketine atın vedere. Süleyman ji gundê Berberê ye. Ev gundê navçeya Çınarê ye ku bi Diyarbekirê vagirêdayî ye. Di 13 saliyê xwe da ji welat veqetiya ye. Beriya wan dikin metxwasana ka min nav gelê xwe bana min nav cem dê bavê xwe bana
piştivaram girt xwazin yani. Kes ji kefa xwe nayê derê. Bêriya dê bavê xwe dike mesela ji wek her kesê dixwazim ki elcem dê bavê xwe bimal mala xwe bama nankê germe tev bixwara li qarşiwana rûnçka ma bipeyvî ama yani mesela çar heberê min li virin zaten em heft hebin. Em pênc lawkin û du heb xweyê min hene keçikî yani. Ez dixwazim elcem wan bama bêriya wan dike li vê dera li derevê da çikî tenê em rû dinê. Hevalê me rokek me wekî îsana tune. Yani ne İznik me ne xweşkî em karin her cikî bigerin. Yani vê derê ne ciyê me qise des ya. Gavak durumam heba mesela min ji vê derê min ê îşê xwe uğraşmış bivama. Ez dê millet mervê xwe bama, dê bavê xwe bama. Em nav îsanê xwe bana yani. İnsan gerçeği giç aynı giş insanê me ama tabii vir farklıya vê derê farklıya. Ahmet hevalê Silêmanê gurbetê ye. Piştî koçê wî ya Stenbolê hin salek ji dervas nebûye. Ji gundê Koselî ya navçeya Bismîlê ya Diyarbekirê ye. Di şertên gundewarî yên dijwar da tenê dibistana seratayî xilas kiriye. Zaroktiya me li Bismil derbas bûye, ji Bismilin. Yani em hevara me cana li nav cadê me bi gogê dîst, me topaca dîst, bi gara dîst. Serçong mongê me gişt qetiyan warê. û me dilîst cana me güreş dikir bi hevara re. Zaroktî xweş bû yani. Mere bêriya wê rojê dike, mere mezin dibin merziya heska me dîsa zarok bû mere dîsa bilîstan. Canam diçû çem, diçû Dîclê Nehrî, em wê dera em diket avê me em yüzmîst bûn yani. û zaroktî xweş yani, warê rojê mere derbas bibin mere bêriya wan roja dike. û heta cana çûn mektebê cana jî şoxlîn. Hinek heval mevalê me duruma xweş bû ê zengîn bûn, mekteba xwe dixwend. Ê min dondurme jî difrot, datlî jî difrot û ez çûm mektebê jî. Min bûya wî mekteb xilas kiriye, îlkokul mezûnî bûm. Ahmet difikire ku gelek deverên Stenbolê yên pir xweşik hene ku divê mirov bibîne. Lê ji ber xebatê pirî caran firsenda gerê namîne. Em nikarin bigerin, mecbûr em bişoxlin, sibê zû derinîş heta êvarî û êvarî em tên li mala xwe ne. İstanbul xweş e, pir cîkî xweş e ama imkan tune gem bigere ji ber çi, ji ber ku mecbûr em bişoxlin û em nikarin İstanbul bigerin. Em xweşiya wê em nabînin yani. Erêm di İstanbul de ne hewaya xweşî, ciyê pir xweş in, ji mer ne xweş e, ji zengînan xweş e. Êk zengîn bi li vê dera ew digerin, ew xweşbûna wê dibînin, em nabînin. Ahmet û Silêman ji bo di cîhana sînemayê da werin cihekî baştir pir bêhewî bûn. Lewra di demên xayên vala da prova jî ji bir nedikirin. Noy bir oldu. Çavan elbette, işte beş meyveler bir ate. Evet, seni görmeye geldim, beni dinle. Oo demek geldin. Di nav odeyên aziban da serlêdanên hevalan jî gemne dibûn. Ahmet û Silêman serlêdana hemşeriyên xwe dikirin û tenêbûna xwe ji holê radikirin. Bi piranî mirovên ji aynı bajarî divan serlêdanan da dihatin cem hev li halên hev dipirsîn û muhasebaya rojena dikirin. Li ser gumanên pêşerojî dipeyvin. Bi stranan hasreta welat diber dilê xwe ra derbas Kalbimin dikirin. her yanını anlamadın ki. Gözlerimden yaşları neden sorarsın? Ayrılığın derdini miras bıraktım Allah. Sevenin halinden sen ne anlarsın? Yine de ayakların taşa gelmesin. Yine de kalbine hüzün girmesin. Yeter ki sevinçlerin hiç tükenmesin. Nasıl olsa bir kere mahvolmuşum ben. Beğendiniz mi? Keç seri be. Tamam Decat diye kurmancı mervece hadi. Kugava geli gündü ciran beşe ki bu ki ne bu Vazi beşe mahkeme lokman bu hat eser min limin واسخر مالم يمان وزبن دوارم يمان هوا سري چند کو چند سالم تمام من ترکا ولات خدا چه فرمانه گلوی
آخ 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 واز پریشانم گلوی Odeyên aziban hembêze xwe ji yên nûh ji welat hatin ra jî vedikin. Bi van muhacirên teze ra tên rûniştin û dûr û dirêj tên axaftin. Ji bo xwarinên herê sereke yên odeyên aziban amedekarî dest pê dike. Piştî gavekî din wê tirşika hêkan çê bibe. Aniha firingî hûr dibin. Bêhna tirşika hêkan li odeyê belav dibe. Paşê jî li dor taveyekî dicivin û bi noşî canê tirşika hêkan tê xwarin. Yek jî çîrokên ku bi hevoka ax û kevirên Stenbolê zêr re dest pê dike ji odeyên aziban e. Armanca her kesên ku ji Anadolê hatine Stenbolê, ew e ku pere bi dest bixînin û ji malbatê xwe re bişînin. Yek ji wan ji Mehmet Okman e ku ev 20 sale di nav Stenbol û Mêrdînê da diçe û tê. Ji serê sibehê ve tevger zû va dest pê dike. Li dezgeha debera xwe fêkiyan yek bi yek rêz dike bi balkêşî. Li stranekî ku li telefona xwe ya bêrîkî sar kiriye jî guftar dike. Li halê hin kesên din yên li strana Mehmet Okman guhtar dikin jî hene. Êdî dezgeha bazarê amade ye. Ev dema destpêka rojê ye. Okman ji bo her cihê ku her roj lê firotanê dike, rêyekî dirêj derbas dike. Paşê digîje cihê müsait yek hukkanı belê mal bifroşe û bi sebir disekine. Li hember sarbûna rojê çayekî germ vedixwe bi kêfxweşî. Piştî ku demekî dirêj derbas nebûye, müşteriyê ewil tê. Porteqalên ku bi yek banknotê firotiye ji müşteriyê xwe re dipîve. Ji bo firavînê navbirekê dide karê xwe. Diçe cem donervanekî û atorek goş dixwaze. Cardim ve digere ser dezgeha xwe û firavîna xwe dixwe bi noşîcan. Okmen ji xwe ji bo pereyên nan di 45 saliya xwe de hatiye Stenbolê. دي از مرديني لسنري سوري از هاتما اسطنبول سنري بلغارستان تي حسابي قارشي تشير لقارشي وان زاروكا از بگينم دركي Okmen 20 sal berê xatir jil malbata xwe ya li gundê Ewana xastiye. Ewana gundekî stevrê yê ku bi Mêrdînê ve girêdayî ye. Okmanê ku li ser erebaya destên fekî difroşe, pirtirîn ji ber ku ji zarokên xwe dûr maye xemgîn e. از لويدري چاغا كو امكاني مني شغل كو هبنا كو ازاروكي خو درباس بكم سال بسال از geçindirmiş بكم منت خوسكا دوري زاروكي خو بم اما از تيم في غربتي كو از زاروكي خو بدركي جهينم كو از وان درخم يكاد سالي بيبا خود تعالى ايجاد هيدي مزنا ادوي قاسي هاني اسكارم ببيجم ما وكي نسي بيجم شي يعني شغلك شغلك لبيجا ما بنا و از الویدری کاربن بخابتم شغل که با ادخوازم کج نبزاروکی خونیم کی جواب ادخوازی کج مالا خودری و دوری زاروکی خوب کایرو نخوش کتن کایرو سریوانش یا کایرو تعداک لوان هات کابرچیمان کاز کیوان تیرا وان قاساجیم نزن. Okmen
Hıma her sal diçe serlêdana malbataxa. Sê mehan li wir dimîne û paşê ji bo ku pere bi dest xîne û zarokên xwe bixandin bide ve digere İstanbulê. Em sezonluk tên vedrê û derin tên. Di yekê mayîzê da di heptak bimîne ji serê mayîzê ra welew heptak di mayîzê derbas yanî di biharî de em tên vê İstanbul li vedrê ku em bixebitin em tiştkî nefeqê zarokê xwe em deynin. Em tên vedrê jî em ti îş îmkanê me meslek destê me tune ku em bikin. Ev seyar saatî jî destê me de heye. Ev ereba min e başqa tiştkî min tune ye. Her çiqas ku okmem pir beriya zarokên xwe dike û bi resmên wan yên li telefona xwe ya berîkê qeyd kiriye dilê xwe xweş dike jî naxwaze van bîne İstanbul. Etêm vedrê ku ez zarokê xwe gişa bidim xwendinê. Ez dixwazim ku ez mala xwe bînim vedrê ama ez mala xwe çaxa ku bînim vedrê zarokê me giştû di kîmî tinercî ba kîmî wê psîkopat ba wê serserî bi li van soqaxa bê îş û bê şexul wê bimînin. Li vedrê ez dixwazim ku ez wan bidim xwendinê qurîşkî ku tê destê me tikeve berîka me ez vînê jî derhal axtarmîşî wan dikim ez dibêjim bira mihtacî keskî nebin. Ama li qarişê wênê kesik nanî pê çavê xwe çaxa ku behsa zarokê min diba kêfa min tê ama di hundirê xwe etêşim. Ma kes heye ew bav hey ku zarokê xwe nebîna navê însanê xwe nebîna. Yani her gavê ku divê soriyê tijmin sormêj dikî di zarokê min tînî bîra min dilê min têşîna. Yaşêm 45 ez wekayê 6 sal ya me. Em li vê gurbetê teb êpiranîş bûn çûn. Ma bana hayata. Li vedrê îdara gund ayriyê yeka vedrê ayriyê çaxa ku li vedrê bin ez nikarim wan bidim xwendinê. Ama li vedrê îdara gund daha yani sevika o lîse jî îsal di gundê me dibebûye heyan ha lîse li gundê me çê nebibû îsal bebûye wê di hebderin lîsê yek jî dere sêkizê yek dere altiyê yek jî dere dêrtê. Hema ji nava rokê di roja ku ez telefon nekim ez ê ji wan pirçê bixim tabî dedî ku li alî me her derkê yani irf û adetê wê heye ji alî havînî de heywanekî tedî birin serê çemê xwe xwedî dikin ji bo dermala ku di çile de em şercê dikin em tev de ailece mesela her carê parçakî dixin ava. Me dermala xwe şercê nekiriye diya wan dibêje ki ya de were zarok li bendî te ne me dermala xwe şercê nekir evane li bendî te ya bêyî te em nikarin şercê kin fakat ew îmkanê me ku em herin tinekî a diranê min ketiye xwarê en nikarim wan her diranê xwe taxmîş bikim. İcazê çawa herin ba zariyê xwe ku ez bê pere herim Mene ew zarûyê me serê sibê herin mektebê ew ê vêka milyonkê ew ê vêka milyonkê çaxa ku en nedimê îca ez çima babim. Ênazê ji diya wan dişînim ku milyonkê bidiwan ama êm me vê aciyê dikişînin biraqetê. Gerekirse pêşiya zarokê xwe da ez dixwazim ez ê xwe bavêjim mirinê. Her çiqas okmen 20 salên xwe li İstanbulê derbas kiribe jî şansa wî ya ku li İstanbulê bigere û bibîne çê nebûye. Li vedrê em dixwazin ku em rokê bigerin em dibên vê rojê vê roja melboşê hera az pêşiya 10 milyona 20 milyonî ku em ji zarokê xwe bişînin. Hin pirsên Mehmet Okmen yên tenduristî hebin jî mecbûr e ku her dem bê sekin bixebite. Ez hatim li vedrê jî dibin van şerta da ez ji her du çava de emeliyatlî manaka. Nigê min zaten 25 santim demir tê de ye. Ev nigê min çepê jî varîza jî ku em şipiyayî dimînin berî niha bi 2 sala gerek ez evnik me ameliyat bikirena mihînê ameliyat nekiriye yani imkanê tune ku ez ameliyat jî bikim. Yeşîl qartik me hebû ew jî dernaye. Ez li ser niga dimînim ji ber wî qasî demar tiqaniqlığî lê çêbûne varîz hastalığî ku radibim ew xwin giştû didatê. Okmen wek ku li ser dezgaha wî nivîsandiye mecbûr e ku bi sebirle hember zor û zehmetiyan tê bikoşe. û piştî rojekî dirêj ve digere odaya xwe ya aziban ya ku qet û xemla wê tune.
li vir ne av heye ne jî elektrik heye. Li vê odaya xalî û sar ya li ber rûniya momê mirov nikare tu tiştan bikin. Tenê raketin û ji bo nû ve dest bi karkirinên rabûna şefeqê heye. Ji bo kesên koçê Stenbol an küçük pazarê kirine, astenga herê mezin pêdakirina ciyekî lêmayînê ye. Bi pereyên ku bi dest dixînin, girtina xaniyekî hima tu bibêje nemimkin e. Ji ber vê yekê çend kesên meriv an hemşeriyên hev, tên cem hev û bi hev re odayekî kirê dikin ku barê xwe siviktir bikin. Meyhaneya wan li dor 300 milyonê da şir, şerşok û kîler bi şirîkatî tên bikaranîn. Remezanê Mêrdînê û Cemalê Diyarbekirê jî di xurtaniya xwe da welatê xwe yek ku lêbûyîne û mezin bûne, terk kirine û ji bo kar hatine Stenbolê. Ji bo ku li ser lingan bimînin tekoşîn dikin. Di aynı lokantê da yek firaxşû, yek jî wek komî dixebite. Remezan hîn 18 salî ye. Ev me hûn nîveke ku ji Mêrdîn hatiye Stenbolê. Bavê wî Remezanê ku li gundê xwe şivantî dikir, şandiye Stenbolê. İştü nebû, em bê iş bûn û em menerî iş nabe, bavêm gozî te bişin İstanbul gohar xwe wêra bişoxile, gotê ji xwe cîkî bivîne, olûra tê bişoxile. Ez hatim ez mehkê di meha boş mam, em û mişwar wêra iş dît. İş dît vayî heftak ez şoxilî du heftê min va dişoxilim û ez ji xwe geçinmiş dibim ez û hevalê xwe derbas dibe. Kira me zor geçinmiş dibe. Yani şertê wêra pir zor e de derbas nabe, nexweş e. Pere jî nayê. Bavê min dişîne pera dibe, pera ji mir bişîne. Pere jî ka heftak şoxilî me û hefta min jî adine. Remezan li küçük pazarê di lokantayekî de firaxşûtiyê dike. Di hefteyekî de not panot qezanç dike. Rojê 12 saetan hin caran jî pirtir dixebite. Ji ber ku dem û pereyê wê tune ji küçük pazarê dernek hevederekî din. Li vê dira ez dixwazim el ciya bigerim wextê min tuneyê sadece dişoxilim. Ew roja bazarê jî kê ez radikevim heya nîrokî pêv ez radibim li min dibe êvar. Ji bo Remezanê ku di temenê xayê hortanî da derketiye xerîbiyê, Stenbol xebate, pereyê debarê ye. Memleketê me re goçim berî wê jî memleketê me re pir xweş bû me re ama îşkî îmkankî wê çelik jî hebe me re deş memleketê xwe bernad me re nayê. Xerîbî pir zor e. Kişandiye ew ya zane, ek ne kişanî zaten ew ya nizane gurbetî çi ye. Me pir gurbetî yanî ne dîtîye ez vat bînim yanî. Cemalê ku Remezan ra dixebite jî di aynı lokantê da komî ye û di hefteyekî da not panot distîne. Ji mal û müşteriyên li lokantê ra servis dike. Cemalê ku ji merivên xayên li Stenbolên gotibû ji min ra kar bibînin hin 15 salî ye. Ev du mehe ku li Stenbolê ye. Li vir piyên wî yên biçûk ketiye bin karekî giran. Stenbol êdî ne ve bajarek ku wî gava li gundê xwe bû guman dikir. Gava ez di gund bûm, min ji İstanbul hez dikim. Madem herkes diçe Stenbolê, ez ê jî herim. Ez bi vêya kêfxweş dibim. Di odayekî da em 5-6 kes dimînin. Serşok tune. Di hefteyekî da carekî em li derva xwe dişûxin. Di livînekî li ser erdê da em 2 kes radizin. Soba tune. Me betanî stend ku em serma negirin. Xanê tu dibe, qey wê aniha xerab dibe. Her der pir pîs e. Hek kar hebe, ez ê li gund bimame û bixebitiyame. Her roj ez ê biçûyama malê û rekatima li ser sobeyê gel. Heke îmkan hebûne, ez xet nedihatim wan tere. Ev der pir xirab e. Li wir pirsa kinç min can tune bû. Here li malê xwe rakeve û rabe. Ji mal here kar, ji kar were mal. Wekî din, tu deverên küçük pazarê nizan. Min dixwast ku ez li her derî bigerim. Sultanahmet, Beyazıt, Beşiktaş, Kadıköy, Elisamiye.
Malbata Cemal li Diyarbekir dijî. Sêkekên wî bi dê û bavên xwe re li Diyarbekirin. Ev jî li vir ji malbata xwe dûr vaye. Min pir bêriya malbata xwe kiriye. Lê mecbûrim ku bixebitim. Sibê du sibê em ê mezin bibin û weqetin divê em ji aniha wa hîn bibin. Remezan û Cemal piştî rojekî dirêj rojaneyên xwe distînin. Paşê jî ji loqantayê derdikevin û ber bi odaya xwe ya ku bi çar azibên din re hevpar dikin diçin. Dîmenên rojane yên küçük pazara ku ji Remezan û Cemal ra navsobaniyê dikin. Karkerê li kuçê mangal vêxistine, rûyên westiyayê yên li koşeyan, rûyekî li paşpacê û hin kesên paçan da diweşînin. û dekora wan hemû dîmenan avahiyên xerab e. Remezan û Cemal her roj divan kuçeyan ra derbas dibin û tên odaya xwe ya lê dimînin. Odaya ku her du heva lê dimînin jî dişibe xaneyên xerabeyên ku di ber ra derbas dibin. Odaya 3-5 metro çargoşe hem odaya runiştinê hem odaya razanê û him jî kilere. Bi tevayî kincên bi destan tên şuştin lê bendên li divêr da tên zuha kirin. Kincê zuha dibin cardin diwaran dixemilîn. Cardin jî ev der ji bo îstirahatê parêzgehek e. Bi hevalên xayên odayê ra tenêtiya xeribaniyê ji bîr dikin. Muhasebeya rojane dikin û hebekî sohbet dikin. Êdî dema xewê hatiye. Küçük pazar bir rojekî nûh ve şiyar dibe. Yên li semtê dijin û mirovên odeyên aziban yek bi yek dest bi kar dikin. Kargehekî li küçük pazarê. Girazşoya li kuçeya ku odeyên aziban lêne ji koçeran ra xizmet dike. İlhameyê ku bingolê koçgiriye vê derê dixebitîne. Dengasiyên ku gava nû hatiye Stenbolê yên li odayên aziban jî bîr nekiriye. Aniha hûn dizanin ku ev çima tev li wî karî bûne. Ji ber ku min bi vê jiyanê zanîbû di aynê odeyan aziban da me bû, 10 sal berê ez fikirim û min ev dervekir. Min li nêrî ku yên tên vir azibin, av tune, ciyê ku kincên xwe lê bişon tune, levra min ev biryar stem. Li Giresunê kincên koçerên ku li odeyên aziban dimînin tên şuştin, tên ûtîkirin û teslîmê müşteriyan dibin. Hemû müşteriyên me yên li odeyan dimînînin. Ciyên ku li dimînin, ne cihên jiyanê ne. Lê mecbûrin lewra pereyên wan tune. Bifikire ev 5 qat e. Lê tenê daşirek heye û ciyê ku serê xwe lê bişon tune. Yekî ku li ser pira Galataya li Eminönü dixebite, nikare gömlekekî nûh bistîne. Perê wî tune. Gömlekê xûyê gemarî êvarî ji min ratîne, dixwaze ku sibehê hazir be. Hevalên natofevat li vir e. Ev hazir dike. Levra em mecbûrin ku bi şev jî bixebitin. İlhamiyê ku bi kin şuştinê dest bi kar dike, serşo jî li kargeha xwe zêdekiriye ku daxwazê müşteriyên xwe çareser bike. Di 5 salên davîn da me serşo jî li vî karî zîde kir. Himan bûya 15 milyon. Em ji serşuştinê 4 milyonan distînin. Lê divê nîv saetê derbas neke. Levra av pir buhaye. Yadin min ev derê hebekî lûks çekir. Gaza xwaziyê jî heye. Yekî azib hima di hefteyekî da 2 caran serê xwe dişo. Gava xwe dişo, kincên gemarî jî dihêle. Paşê jî distîne.
hazırlıyoruz, içiriyoruz, deyip gidiyor. Wek mînak yên pereyên wan kêm bê û tûkin can li xwe dikin, êvara bi wê avayî li vir derdikevin. Öyle diziyoruz. Ali jî yek ji müdavîmê kirasçoya koçer e. Em tên va dera dişole salê, 2 sal, 6 me, 5 me. Em dişole diçivre li va dera em bekar e, yek tune cilê me pişone. Em di cilê xwe mecbûr tîne li va dera dişone. Em ara sıra tên li vir banyoyê dibe, banyoya me tune. Çîroka aslan jî wek ya koçerên din yên ku kincê xwe li vê kirasçoyê dişone. İştine bu. Jiberiş medaj mektebe berda. Peretine bun durma me nekhoş bu. Bavim nekhoş bu. Nikar bu şoğluya. Mecbur hep şoğlum. Mazın ez bu. Mecbur esatın medaj mektebe berda hatın ve dere bukayım. Başka durma me tine yani. Hem tin ve dere salam ve dere yine neçme memleket. Ve dere durma me vay. Ve dere hafta dicarem tin elbise fadın yıkamay. Kesine bişu. Başka çarem etine. Yani işte cilet şoğlum jimeye 6 milyon disterim kurtarmış naka. Cemlet lerat kevin nakhoşa, ciki nakhoşa, avletinle, cem banyo bikin letinle, mecburen temve dere xwa düşün. Gümleke xwan da yıkama sıbe sermiş tiştin el hakim. Avane jimçya şwar keriya. Ki jane erzanım çev keriya. Başka şvay jma her ca petir cilem tine. Çîrokên xerîbiyê bi jimartin naqedin. Odeyên azban yên li vir bi kesên ku ji çar aliyan hatine ve tîje dibin. Di nav van da yên bi nav û deng dibin û yên kargehên xwe vedikin ji hene. Yek ji van jî Harun Hostayê ku ji Entabê berê 6 milan hatiye Stenbolê. Li dukana şêraniya ku li Küçük Bazarê vekiriye şêraniyên ku ev çê dikin difroşe. Zatı Suada saat 8 nivani em vere vedkin. Hatta saat 4 diyor ama çan saat 4 diyor kapatmış ki her rakı. Suada rakı vere ver yani. Tu imkana ku em İstanbul begerin ben vera xoşa ya vera naxoşa tu imkana ma vercitene. Mecbur. Suada saat 8 nivara vere datli xaçeke dine dezge. Hatta saat 4 diyor temizliği xabık her rakı. Vay yani. Tevî ku karê wî baş diçe û odaya wî tenê ji vê raya jî ev ji dibe şam şekir be welat jê şîrintir e. İstanbul şuna ka xoşa. Hema mina şuna meriye nava. Şuna meriye başka. Şuna meriye nava yani. Çıkasa hoş bezi illacı memleket meriye başka yani. Valla nar İstanbul meret düşünmüş be yani. İmkan evin dereka hoşa. Ama ku imkanı meriyetten evinci meriyel ben nesek ne yani. Boşa. Yani meri ver ne kafayı darat ke. Harun xwedî lüksekî ye. Lewra odaya wî ya azban li ser dukana wî ya şêraniyê ye. Her cara ku hesrata welat dikeve dilê wî bi stranekî dilsozî derdikeve hemberî şevê. تقوليز بلبل تما تزينو أزمام تما حتى الصعب في دنياي تيامني وازيتما من قواز عاشق تما حيرانا وان شاب تما يارش برهفيني ياتا Dilemin bir kulu gamma. Koçerên vir ji her çar aliyan hatine Muş, İdir, Nibde, Kayseri, Edene, Diyarbakır yani bir kurtası koçerên ji her deverên Türkiye hatine. Jiyanên de odeyekî de hatinin serhev. Hin ji wan firotina seyar dikin, hin li atölyeyên tekstilê dixebitin, li lokante û derên din xêdanê dirijînin. Ji bo başeroja zarokên xwe, ji bo bigihîjin heskiriyên xwe. Xort, gal, meriv an jî hemşerî. Li odeyekî 5-6 kes bin jî, pir bi zehmet bijin jî, hêviyên wan di odeyên aziban da hirnayên ji odeyan belav dibin.